Silav û rêz temaşevanên hêja. Em li herêma erdhêjê çavdêriyên xwe didomînin. Em hatin gundê Bayil. Ev gund li ser navçeya Tûta Semsûrê ye. Yek ji gundê ku herî zêde tesîra erdhêjê lê çêbûye gundê Bayil e. Bi tirkî jê re dibêjin Akçatepe. Em hatin gundê Bayilê em ê çavdêriyên xwe bikin. Bê ka erdhêjê çi qasa tesîr li ser gundê Bayil kiriye. Temaşevanên hêja, niha ciyê ez lê me, qasek berê bi dayikek re ez hatim nasîn, dayika Gultan. Sed heyf û mixabin di rewşekî xirab de ye ew jî. Ev xaniyê wê ye. Xira nebûye, bi ser de neketiye lê gelek texrîb bûye. Weke derenca wî şaneşîn dîsa. Dîroka xanî jî li ser dinivîsîne 1983. 1983 de ev xanî hatiye çêkirin. Lê dîsa li ser piya ye erê hatiye texrîbkirin lê hilneweşiyaye. Ev jî çi ye? Eger avahî xanî saxlem bê çêkirin erdhêj çêbe jî ew ê zêde tesîr nebe. Qe nebe ê însan nemirin. Yanî însan ê xwe jê rizgar bikin. Ev jî weke nimûne nîşaneyekî xaniyê dayika Gultan e. Erê belkî mirî ji malbata wê rebenê çê nebûne lê di gunda gelek kesan jiyana xwe ji dest dane. Ew jî nas û dostê dayika Gultan gundiyê wê ne. Ciyê xemgîniyê ye. Bi rastî em kîja kevir li welatê xwe radikin ji bin wê kevirê êşekî em bi wan êşan re rû bi rû dimînin. Ev çendî ye dijwar e li welatê me ev êş çêdibin, em dikişînin. Bi her cûre êşê re em rû bi rû mane. Îro jî li bakurê welêt erdhêjekî karesatekî mezin gelek gelek mezin çêbû. Em jî karê me ye em tên çavdêriyên xwe dikin. Ka çi bûye çi qewimiyê, derd û kulê însanan çi ne, em jî dibi dengê wan û ji we re radigihînin. Temaşevanên hêja avahiyekî li vir jî a ku neketiye lê kolonê jêr yek di du teqiyan e lê avahî hilneweşiyaye. Dema me behsa ew ê kir behsa avahiyên saxlem ev jî li gor yên ku hatine rûxandin hilweşandin ev bêtir saxlem e ew jî qenebe însan di binî de nemane. Em nav gunda digerin tabî yên ku xesarê jî dîtine hanê em bêjin li taxekî zêde xesar hatiye dîtin li taxekî jî wisa wekî ev avahiya li pişt min xuyanî dike. Gund ji şeş taxan pêk tê. Gundekî mezin e yanî nifûsa wî ji hezarî zêdetir e. Lewra jî ji şeş taxan pêk tê, cî bi cî xira bûye. Em karibêjin yanî tevahiya avahiyan xira nebûne lê li Semsûrê û navçeyan bi giştî meriv dikare bêje ji du gundan yek e gundê ku zêde hatiye xirakirin û gundê herî mezin e. Em ê niha derkevin taxa jor. Merheba kekê. Çûçik? Ka tu çawa yî? Mixabin xwe îfade nekir keçika delal. Di nav êşê de tiştên wekî zarokan, tiştên eleqeyekî baş, eleqeyekî rûkenî jî dixwaze. Çimkî zarok di ferqa vê êşê de ninin. Ji bo wî jî divê ew têkiliya ku em bi zarokan re çêkin wê êşê li ser wan bila çê nebe, tirs nekeve dilê wan. Ji bo wê jî bi rûyekî ken têkilî bi zarokan re çêkin baştir e. Ev der jî kuçeyekî li nav gundê Bayil e. Evan xaniyan hemû tîş li wan ketiye. Evaye jî dîsa li vir wekî şaneşînê aliyê balkonê pirketê wî hemû ketine. Dîsa li vir hemû teqiya ye dîwarê wî. Evaye jî dîsa dîwar hemû ketiye li vir xaniyekî avahiyekî. Ji xwe diyar e di ewa wî de. Yanî li gund xaniyê ku xesarê nedîtiye tune. Em bêjin qismekî ketiye însan ketine binî, qismekî ketiye însan di binî de tune bûne, qismekî heye em bêjin li ser piyan e tenê tîş lê ketine, hinek xwar ketine yanî bi ser kalekê de ketine. Ji bo wî jî yanî li gund xesar gelek e. Em jî dixwazin ku di nav gund de xesarên piçûk, orte yan jî ê pir mezin ê ku ketine em wisan bidînin û bi we re jî parve bikin em bê ka zanibin li vir çi felaket çêbûye. Li vir ez dixwazim nîşan bidim li vir du xanî bi hev hene. Eger bikeve ber kadrajê Xanî jî dema hatiye çêkirin ew bi demir bi hev hatiye perçînkirin lê digel wî jî ji hev ew ê bûye. Çimkî gava erdhêj çêbûye bi qasî heft metre û tiştekî li erdê guherîn çêbûye. Yanî cî hatiye guhertin ji bo wî jî bi vî rengî mimkun e em gelek tişt rast bên. Êca li vir avahiyekî jî li vir heye dîsa ev avahî jî di rewşekî nebikaranînê de ye. Ji xwe li vir wekî ew ê ye kifş e wekî depoxaneya malbatê ye. Bifikirin ev deriyê ku ji asin ji demir hatiye çêkirin ji ber avêtiye. Ew pirketê wî jî hemû ketine. Yanî gelek tev û talên Malê tê de hene. Ji xwe kifş e li vir ji ber ku çandiniya rezvanî û a her wiha fistiqan jî tê kirin, ew amûrên ku pê ji xwe re bi kar bînin diyar e li wir gelek hene. Hinkî em bi vî alî de jî bên. Li vî rexî jî dîsa avahiyên li vir hemû xira bûne. Li vir yanî meriv dikare vê bêje ew. Şikilgirtina van avahiyan yên ku nehatine hilweşandin çawa di şer û cengekî de em bêjin wekî bi roketan meriv bavêje ew dîwar hemû ew ê bûne yanî qulqulî bûne. Meriv dibêje qey yan ji dûr ve roketekî lê ketiye wisa bi wî şeklî be çunkî teqiyê gava ki erdhêj ew ê bûye dîwar teqiyê avêtiye der ji bo wî jî hemû dîwar ne kum bi kun çêbûne. Evî xanî jî dîsan diyar e xwediyê xanî karê titûnê dike kî titûn li herêmê jî navdar e ji xwe titûna wî li wir e belî ye we xaniyê wî jî bi tevahî hilweşiyaye xira bûye. Hûn dibînin şibakekî kevin yanî ev şibak ne şibakekî nûjen e yanî bi wekî ew pîmapenê natiye çêkirin ahşapê hatiye çêkirin lê ew bi hêza ew ê re binê wî teqiyeyê avêtiye ev jî şaneşîna malê ye xwar rûniştiye wisa wî dibînin xanî hemû neketiye lê ew ê biye yanî qenebe însan neketine binî jiyana xwe ji dest nedan ew jî piçek be jî dilê meriv ew ê tîne jî tev û talên yê malê jî hemû li vir in ê tabî vana meriv dibîne gelek xemgîn dibe evana hemû însanan bi destê xwe bi dilê xwe Tedî meriv diçe çarşiyê ji xwe kirasekî digire li gor dilê xwe digire ji bo ku meriv li xwe bike li hember însanan qene be ew ê be lê yanî ew tev û talê wan kincên wan ê ku li xwe kirinin hemû ketinin bin kavilan û wisan dîmenekî xemgîniyê ji me re hêştiye. Em jî tiştê ku dibînin ji we re ew ê dikir li vir bifikirin yanî malbatekî li vir ku Kincên wan ê ku malbatê hemû li xwe kirine, bifikir di nava kavilan de ne. Ew însanê ku li vir dijîn niha em bêjin tiştekî ku li xwe bikin jî tinin. Ji xwarinê wê de yanî kincên wan jî, cil û bergên wan jî tinin ku li xwe bikin. Çimkî ev der erdnîgariyekî çiyayî ye, li vir zivistan dijwar derbas dibin. Demsal ege havîn bûna Ew ê çêtir belkî karbana birînê xwe xwe bi xwe bipêçin. Lê ji ber ku zivistan e, demsalekî dijwar e, ji bilî erdhêjê aliyê ew ê de jî, di aliyê avhewayê de jî gelek zor û zehmetiyên gundê Bayil hene. Em ê niha hinkî qasekî derbasî hin taxên kolanê dijî bi. Çimkî gund mezin e, di nav gund de gelek hesar hene. Hatina vê derê jî gelek zehmet e çunkî dema em hat di rê de gelek ciyan rê hemû qelişiyaye. Hatina li vê derê jî pirsgirêk e. Yanî yên ku bi wesayîtê bên divê baldar bi çunkî li pêşiya wan wekî kemîn qelşik çêbûne wisan di nav asfaltan de. Yanî hatina vê derê jî gelek zehmet e. Ji bo wî jî weke pêşniyar piştî me kesên ku bixwazin bêne vê derê jî di wî alî de bila baldar bin. Çunkî dibe mimkun be ji çiyan kevir jî biqijin bên bikevin. Çunkî li vir ew erdhêjên domdar weke artçi dibêjin ya ew tişt li vir hê jî diqewimin. Em jî erkê me ye em dibi dengê însanê ku mexdûrê erdhêjê ne. Em dibi dengê wan dengê wan didin bihîstin. Gelek pirtûk li vir hene. Ez samîmî dibêjim. Di nav van pirtûkan de li vir pirtûkeke bi navê Yilmaz Günay. Güneyna Yılmaz Günay bala min kişand. Dibêje min ji te hez kir wekî Heskîfê li ser berga wê wisa nivsandiye. Her wiha dibêje ev bajar xerîb e. Ev jî xwendekarekî bûye. Ji ber ku me got yanî herêm zêde zimanê kurdî pişaftin li vir zêde heye bêtir pirtûkên tirkî ne. Tabî ê cîhanê jî di navê de hene. Û her wiha li vir jî ew ê heye, Qurana pîroz jî heye. Li vir heye, Qurana pîroz jî heye. Ê tabî dema bûyerekî wisa çêbe, felaketekî wisa çêbe, bi qasî ku însan zindî jê zirar dibînin, xweza jî cana zirar dibîne û her wiha aydê însanan çi hebin jî ew jî zirarê dibînin. Pirtûk jî perçeyek ji jiyana însanan e. Însanê ku dawa tiştekî ji xwe bikin mueqeq pirtûk dixwînin an jî dinivîsînin. Ev malbat jî diyar e malbatekî ji pirtûkan hez dikin, pirtûkan xwendine, însanê têgihîştîne, ev jî bermahiyên piştî wan in. Temaşevanên hêja niha jî el ber avahiyekî me. Li vê avahiyê jî balkêşiyekî heye dixwazim bi we re parve bikim. Di nav gundê Bayil de bi qasî 40 45 sal berê ev avahî hatiye çêkirin. Yani ji avahiyên ku hatiye çêkirin belkî yek jê ev e. Balkêş e bi darê ve bi dara tuwê ve zeliqiyê yanî darê nehêştiye ku xanî xirab bibe. Ev jî meriv dikare çawa vê pênase bike? Dême çandiniya daran tenê fêkî xwarin nine lê bi van rengên wisa re bi van bûyerên wisa de jî fayda darê çêdibe. Ji bo wê jî ev avahî jî bi darê ve sekiniyê û însanê ku di binî de bûne rizgar bûne. Niha jî ez dîsa li ber avahiyekî me, ev avahî jî balkêş e, li vir sê heft stûnê wê hene. Evan stûnan dema avahî hatiye çêkirin ji bo em bêjin qatekî din jî li ser bixin hatine çêkirin. Lê balkêş e bi erdhêjê re ev teqle avêtiye yanî ev jorê wî berovajî bûye û xanî bi wî ve sekiniye. Yanî ev jî bûye sebebê ku însanê ku di xanî de bijîn rizgar bibin. Li vir ciyekî pir picûk heye. Yanî bi qasî şibakê, nîvê şibakê yanî meriv dikare bêje pisîkekî weskî kar be tê de derbas bibe. Ew şeş kesên ku dondirê vê avahiyê de bûne di vir de xwe rizgar kir. Çunkî ji xeynî li vir ciyekî ku derbikeve tune ew jî wisan ciyê ku kabloyê kesk derbas dibe di wê Valahiyê de ew şeş kesên ku di xanî de jiyane di wir de derketine û xwe rizgar kirine. Li gundê Bayil yek ji avahiyên ku dîsan bi êş mirî ji bin derketine ev avahî ye. Di vê avahiyê de sê kes dijiyan. Du kes jê dê û bav her du zî di bin kavilan de jiyana xwe ji dest dan. Yek zarokên wan ê asteng ji vê felaketê rizgar bûye. Ew jî bêje qedera wî ye. Yani malbatekî wisa jî wekî me got me behsa rengan dikir ya însanê me yê ku wisa asteng jî hene ew jî bûne mexdûrê vê erdhêjê û dê û bav jiyana xwe ji dest dane lê zarokê wan ê asteng rizgar bûye ew jî yek ji ciyê şanaziyê ye. Li gundê Bayilê belkî êşa herî zêde li ser meriv çêke ev avahî ye. Tabî ne ev avahî tenê hatiye hilweşandin lê ev bi qasî 15 20 metreyan ji jor herikî hatiye ketiye li vir. Malbata Yildirim avahiya wan e ji şeş kesan tê de dijiyan. Mezinê malbatê Gündüz Yildirim bû lê sed mixabin ji ber ku alîkarî bi direngî gihîştiye wan bi derfetên xwe bifikire li vir ew ê şikandine yanî ew betona wî şikandine. Piştî du rojan zarokên wî derxistine û piştre jî Gündüz Yildirim derxistine. Cî xemgîniyê ye, ev bûye ji wan re bûye gor ji malbatekî re lê tiştekî di jî heye yek ji zarokên Gündüz bi navê Furkan kî 18 19 salî ne xortekî delal e ew li mala pîra xwe bûye ew roj û ji ber ku ne li mal bûye rizgar bûye. Ew jî ciyê şanaziyê ye. Bi hêviya temenekî dirêj, bi hêviya jiyanekî pak û paqij bibe para Furkan û ev em bêjin wekî malbata Yildirim bidomîne li ser navê Furkan jî, ji bo Furkan jî û ji bo hemû tevahiyên gundê Bayilê em jî sersaxî dibêjin, sebrê ji bo kesên mayî jî dixwazin. Bi hêviya ku ev birînên wan di demekî kin de bêne pêçan, bi van hest û ramanan Em hatin, tiştê ku ji destê me hat, tiştê ku em karibû bikin, bi qasî ki em bibi dengê mexdûran, em hatin me li vir hin çavdêriyên xwe kir û em ê ji vir derbasî ciyekî din bibin, ciyekî ku dîsa em bêjin mexdûrî li wir heye, em ê biçin wan derana, em ê li wir jî çavdêriyên xwe yek bi yek ji we re ragihînin, pêşkêş bikin. Bi van hestan em îro hatin dawiya bernameya xwe ya taybet.